Tenê çend roj mayne bo meha 12 û tanoke pişka gaza spî ya xwendingehan hatiye dabeşkirin. Ev di demekî de nêzîkî hefteyekê li sînorê qeza Amêdiyê pilên germê zor nizm bûyne ku bûye eger li piraniya deverên wê cemed durist bibît. Beşek ji mamostayan jî dixwazin bi zîtirîn dem gaz li ser xwendingehan bête dabeşkirin. Çunkî serma deverê dê kartêkirinên xwe hebin li ser xwîndkara. Gaz nehatiye dabeşkirin ser qutabxana. Qutabxana jî yanî wekî pêdiviyê yê gelekî zirûrî yanî rêjeyeke here zor ya qutabiya li ser va rehla rîndexarê di va pola de û şevê ceme de çêdibîtin û hetanî ke gaz nehatiye dabeşkirin ez bêjim yanî tesîra xwe yê nerêniya li ser mêşk û cestê qutabiya hey. Em yê pîviya gaza par ve. Her gava gaza me xilas bû em dê mîne mehter û ev çend dehnê jî dê kartêkirineka geleka mezin dê li qutabiyê me ke çimkî ev e mayê izbûeke sir û seqemeka mezin deverê ya girtî yanî spêdeyiya cemedeka geleka zor çêdibîtin. Berpirsê Kertê Mamosteya li Amêdiyê jî derbarey nedabaşkirina gaza xwendingeha wiha dibêje. Heta nûke gaza spî bo qutabxaneya nehatiye dan. Rastî devera me jî devereke çiyayî ye, geleka sar e. Yanî ev çend rojî çûyî me dît heta cemed çêbûbû. Taybet bo qutabiyê tu wekî dibêjin bineretî hemû spêda neşin dewamê bikin. Yanî vê sirê bawer bike gelek qutabî dikenekî ji sarma de. Ji vê hêviya me û daxwaza me ew e cîhetê peywendîdar dî vê gaziya me bên û gaza spî bo qutabxaneyan dabîn bikin. Çend roj e li sînorê qeza Amêdiyê pileyên germiyê taybet bi şev di navbera êk ta 5 pile jêr sifir de ye. Lewma jî li piraniya deverên wê cemed durist dibît. Ev jî wekû hin ji mamosteya de diyarkirin hebûna gazê li xwendingehan di vî werzê salî de dê kartêkirinên xwe hebîl li ser xwînkara. Nihat Oremarî NRT, qeza Amêdiyê.